Li Tirkiyeyê kêm bajar hene ku bi navçeya xwe derdikevin pêş. Yek ji wan navçeyan îlçeyan ew e ku ew jî bi pirçandiya xwe, pir oliya xwe, pir dîn ku li wê derê bawerî li wê derê ne, bi xwarin û vexwarina xwe, bi dîroka xwe heqeten hêjayê dîtinê ye û hêjayê xeberdanê û axaftinê ye. Îro em ê behsa, nizam ez bêjim li herema Toran dema ku meriv dibêje herema Tora navçeya ku herî derdikeve pêş, ez bêjim tiriyê Mizro ne, ez bêjim zîvên wê yan ez bêjim dimsa wê, ez bêjim benî wê, meşrûra wê hema gelek nav û dengiya wê heye. Îro em ê behsa Midyadê bikin. Kesekî ku heya niha di derheqê Midyadê de gotineka wî ya jî axaftineka wî ya jî em bêjin agahiyeka wî tune be, îro înşallah heta saet 11 em ê li gel hevdu bin, em ê behsa Midyada me ya şîrîn bikin ku festîvalek û mêrîcaneka cara yekemî jî wê li Midyadê were kirin, em ê behsa van yekan bikin, hem dîroka wê, hem çanda wê, kevneşopiya wê, edetê wê, xwarin û vexwarina wê. Ez bawer im ez gelek bernameyan bi vê der çêdikin, navçeya bajar û bajarokan dinasînê, lê ev bername heqîqeten hêjayê Axaftinê hêjayê guhdarkirinê ye. Di nav bernameyê de jî pirsên we, mesajên we jî werin li ser ya Facebook, Twitter, Instagram xeta me ya WhatsAppê jî û dikarin mesajê xwe jî bişînin. Ez îca mêvanê xwe nas dikim. Çar mêvanê min ji Midyadê hatin bi kel û pelên Midyadê heta ku ji destê me hebûn me hanî li vê dergê. Îro em ê behsa Midyadê bikin li gel mêvanê xwe. Mêvanê min yekemîn alîkarê şaredarê Midyadê Mehmet Taş îro stûdyoya mêvanê min e, serçavê min, ser serê min hatî dîkim Mehmet. Li Midya de ji te re dibêjim mekan jî ez bawerim nasa. Ez vir dibêjim Mihemed mekan çê nabe, ez dibêjim mekan. Belê kêfa te çawa xweş. Ew jî çê dibe. Tabii çê dibe, ser serê min ser çavê kekê Hüseyin. Ser serê te neşê, ser çava re hatî. Tabii malum e dema ku meriv bahsa deverekî dike, navçeyekî dike, rêveberiya wê derkê heke Bi sê çar olan hebin, zimana hebe, gelên wê derê cuda cuda bin, zehmetiya wê jî çêdibe. Çêdibe. Weke niha ku zehmetiya wê dikin. Em ê behsa van yekan bikin dîsa ser çava re hatî. Ser ser çavê. Hosteyekî me heye, akademisyenekî me heye li stûdyoyê. Tabî dema ku meriv behsa zîv dike, telkarî dikeve bîra meriva. Murat Aslan îro li stûdyoya min e. Koçî bi xêr ser çava re hatî. Ser serê min ez gelkî pir kêfxweş bûm bi dîtina we. Tu zanê telkarî tiştekî entîqe çêbûye di nava dinyayê de. Em bawer dikin peyramê behsa vî tiştî bikin. Ez gelkî pêr kêfxweş bûm. Gelkî spas dikim ji bo TRT evî evî godayê me em bidin naskirin di nava mala te ava be. Tabii tu bi eslê xwe Suryanî. Belê. Ne wisa tu Suryanî. Evî karê ez bawer im yani ji xeynê em bêjin osteyên Misliman û Ereban hostetiya Suryan heqeten nav û deng e. Ku dema ku hevalê me diçûn Midyadê digotin heyra te vî zîvî ji kî haniye? Me digot la yekî Misliman çêke. Got kêr nayê, kêr nayê hema dêne wê derkê. Ji ber ku ostetiya Suryan heqeten nav û deng e. Em ê behsa vê yekê jî bikin. Tu dîsa ser çavê min hatî, ser serê min re hatî. Osteyekî me dijî heye. Ji ber ku dema ku me re behsa Midyadê dike, zeretiya Midyadê dikeve bîra meriva, yanî kevirê wê dikeve bîra meriva. Osteyê kevirê Nazmî Kavak îro li stûdyoya min e, li malika me hazir û amade ye. Ser çavê min hatî kekê Nazmî. Tu baş î rehet î? Ez baş im elhamdulillah. Kekê Nazmî tabî ya rast dema ku micara yekemîn bihîst bû ku kevirên Midyadê yên Mêrdînê em bêjin ya jî yanî dema ku şekil û şemal diguherînin dikevin cisrekî dinê ez gelekî şaş û metal bûbûm. Îro kevirekî wisa jî li cem min e. Em dinaqişênin pir delal, xweşik, rih didinê. Yanî neqşandina wî bi desta ye. Zehmetiya wî jî elbet heye. Zehmetiya wê zehf e. Em ê behsa wan yeka bikin kekê Nazmî. Malûm e tabî tu osteyî dema ku meriv ji ostekî re bêje ka xeber de heyra dibêje çi xeber didin? Va ostetiya min li ber çava ye. Hinek oste hindik xeber didin. Îro em ê înşallah em ê li vê derê xeber bidin. Tî ser çava re hatî. Hevalekî min birakî min biraderekî me û Dostekî me, xebatkarekî me ku li Midyadê kar û xebateke gelekî zêrin dike ji bo danasîna Midyadê, ji bo çanda wê derkê, ji bo gelên Midyadê, ji bo em bêjin herema Toran, Mehmet Xalis Îş îro li stûdya min e. Çî bi xêr hatî Xalis? Baş rehetî? Xwedê ji te razî bê. Em dîtina we gelekî kêfxweş bûn. Spas dikin ji bona vê bernama we jî. Em bi hevdu re telefonê gelek cara xeber didin. Ev bû qismet ku em cara yekemî bi hevdu jî bînin. Şükür Xalisê mela rojname vaneke rojnamegerekî heqeten. Çalak e em bêjin zîrek e. Nizam herema tora çi ji vê gotina. Jêhatî dibêjin. Jêhatî. Yekî ji jêhatî ye. Temaşevanê jî em bi dest bi mijara xwe bikin. Tabii ez dixwazim hinek behsa dîroka wê jî bikin, hinek behsa wek bêjin çanda wê derê bikin. Lê pêşiya vê yekê de şaredarê malûm e Midyat bajarekî pir çandî ye. Yani pir çand li wê derê hene, pir ziman hene mesela zimanê Suryanî, Tirkî û Erebî û tê axaftinê berê ez Êzîdî hebûn dîsa veger jî hene elhamdulillah. Çi kemanek behsa Midyatê bikin bi çavê te Midyat çawa ye? Tu çawa dibînî Midyatê? Midyat îro bûye köprüya Doğu Güneydoğu ya Tirkî. Ji Kurda re, ji Erebê wir re, ji însanê wir re, ji Filiha re, ji Suryaniyê me re, ji Êzîdiyê me re, ji Erebê me re bûye weke köprîkê. Neqibeyna wê û batiyê bûye köprîkek. Yani çi em ji ku da wê dest pê kin em behs kin rexeyî tir ve tê girêdan. Midyat dever ke wilo ya gerçekten heta îro însanê wê heme di nav biratiyê de, di nav hevaltiyê de, di nav dostaniyê de. Mesela ez û Murad Usta, ez û Nazimî, ez û Xalis yanî bi piçûkê gon pev re mezin bûna. Her yekî belkî em ji welatkê hatine li wê dê em gihane hevdûn bûne midyat. Em bûne midyat. Malum e midyat dever ke wilo ya ne dever ke got bi xerabîn hep xweşî hatiye behskirin. Hep xweşî hatiye behskirin. Sond va durumê got Hendek olayî çêbûn, Midyat gorevke wilo kir, belkî careke dî gorevke dî wilo nikaribê bikê, xizmeteke dî wilo bû çatîk. Ji kurmancê me kurdê me yê ku di nav welatê xwe de xwînî bûn, mihacir bûn li wê dê bû civiya, bû cihek. Mesela em nifûsa me texrîben ya Midyadê 110 115 hezara me dît ku bû 170 hezar. Yani wir qasî li wê dê civîn çêbû, gihanî çêbû, em gihane hev û em kêrî hev hatin. Îro jî kê şikir ji Xwedê re midyada me xweş e, xizmeta wê îro tu dimeyzênê ji riya, ji bexça. Malûm e midyada me kevne 7000 sal wextê wê derbas bûye. Bînayên me hene, dêrne me, kilîsene me hene. Texrîben 2000 salê wê hê cih hê dimênê tebî şipiyaya. Ji êvê ji wê kevntir jî hene ê ku hê me nedîtine dişuxulin dixwazin ku ji bin axê derxin derxine ser wê erdê. Midya deverke wilo ya deverke xweş e em dixwazin ku her kes werê bibînê. Welatekî wilo ya eşîret hê di nav de mewcûd in. Îro tu hesibênê dibêjina eşîrê wê dibê dilmemika. Ez şexsen bağliyê dilmemika eşîretî me. Alika eşîretî dûr heye. Ev eşîr genellikle nîzîkî dewletê ne, bi dewleta xwe re ne. Tabî bayraka xwe ne, ülka xwe ne. Di nav wa de misilman hene, fila hene, êzidî hene di nava eşîra de. Bi wî şiklî welatekî me xweş e. Em dixwazin ku her kes wîn jî tev de bibine mêvan ji me tev de re. Ya rast ji ber ku hem te behsa mêvanperweriyê kir, mazûvaniyeke heqeten di dema xendekan de heqeten wek bijin ji xwe li wê derê bûyer jî çênebûn. Yanî ji ber ku devereke wisa aram e ku Yanî ne hewcê hêjayê ku li wê derê şer û pevçûn çêbe. Ji ber ku her kes di kar û barê xwe de ye li wê derê hurmetiya însaniyet heye li wê derê bêjin. Te behsa eşîretan kir. Te pêşî eşîreta xwe got. Belê. Eşîreta kî ji eşîretên mezin li wê derê ke hene? Eşîra me Delmemika eşîretî ya. Ji zemanê hê Osmanlı İmparatorluğu ve hebûna wê nakê. Ya mezin ew e? Ya mezin piştî wê re Alika eşîretî ya. Alika heye. Piştre piştî wê re Bek dibêjine warexê Ereba. Dibêjnewa. Bekir. Bek, bek, bektî. Bektî. Mesela bektî. Eşîret ji xeynî eşîret bektî. Rexê ereba bektî. Dibi begin. Belê, belê. Yani, Mîr û bek jê re Mîr û bek dibêjine wan hakê. Ew jî hene. Tabii ew zemanla di nav xwe de hebikî helandin nava de çêbûye me di nav rexê me eşîra de çênebûye. Ez ê tişek bêjim. Belê. Niha mesela berê di nav eşîretan de te dî yani Qîzekî nedidan qîzekî. Belê. Em bêjin wek bêjin qelen hebû. Henek wisa feodalîteyeka di nav eşîreta de hebû. Yani em bêjin ya jî em bêjin qistasên qanûnê wisa ku hatibûn pîvandin hebûn. Hê ew maye yan îdê eşîret sist bîye? Na, ew muheqeq divê bimînî. Wexta ku ew nemînê ne wek ku mesela gelek filîm, sînema di memleketê me de di medyadê de hate çêkirin. Em ser vê gelkî sekirîn ez wî zeman jî berî bi deh sala, 15 sala dîsa. Min siyaset dikir, em polîtîka dikir. Di vê koniyê de jî ki ez zaf hesas bûm. Mesela ev tişta ku hat dibêjî dibê fewalet feodalîta axatî zulmîtî falan me mewlo dil xwest me ji rica kir me got em naxwazin sînemayê me de filîmê me de ev karakterê nexweş ser eşîra hûn xuya bikin çi bê wê Gerçekten jî ew nîne. Ji ber ku tiştekî wisa jî tune. Nîne yanî nîne eşîretî aîle ye. Saet xweş. Yanî xwedîtî ye. Wek got bê şîrkete, wek got bê partîka. Ji berê de ev heye. Belê. Eva ku heye jî em şipê ne. Belê belê. Yani em neketin, em yıkılmış nebûn. Mesela terör nekete nav me, me qebûl nekir. Ser feqîrkî xwe, ser zengînkî xwe, ser însanekî ku xwe girtiyê me bê, li cem me bê, Me ti cara ser qebûl nekir. Ew eşîrtiyekî ku di xweşiyê de jî û di nexweşiyê de jî, di mirinê de, di manê de, dawetê de, di maziyê de em pev re destek. Mesela na ji eşîra me li Stenbolê, li Îswîçre, li Ewropa, li Amerîka, li Îngiltere, li Belçîka, li Fransa îro tu dimeyzênê senator dahî, milletvekîlî dahî ji eşîra me, ji welatê me. Tebî li Ewropa zehf in. Û xuyayîn xuyayîne jî kê metropolit ji eşîra me hene. Yanî ji nav vê eşîrê metropolit derketine mezinê filaha ku niha li Ewropa filahtiyê Suryanetiyê temsîl dikin derketine. Tabii em heme hevdû nas dikin, em hevdû pev zanin. Eşîrtî tişkî wile me nîmetê wê nakê gelkê. Ez ez bawerim em hinek cî bahs bikin em ê vê navê programê bikin eşîreta we. Eşîret aslında gerek e, pro, ne eşîre ama. Eşîr olarak ez dibêjim. Eşîr olarak gerçekten xwedîtiya. İnsanekî gol Hekarî li Sêrtê li Adiyemanê li Şirnexê e, li herema bölgeya me Kurda ev eşîrtî divê em wek gote gotî em programkê ser wê jî hûn çêkin em dîsa werin serê zêde zêde biştexlin zêde zêde jî kê ji Tirkî re ji Tirkî kombê ji Ewropa re vênakê bi sûnbîş kin. Hêjayê min tabi dema ku meriv behsa heremekî dike, heremeka ku bi çanda xwe mabe, bêguman bi xêra eşîretiyê maye. Vê yekê jî em baş dizanin ji ber ku mesela meriv diçe daweta cilûbergan û fîstan û rabûn û rûniştin û xwarin û evana tev xêra eşîreta maye. Aslında em bêjin çanda Kurda bi saya eşîreta hatiye parastinê. Camêrî rast. Yani her tim jî wek bêjin medya ya jî kesên xêrnexwaz jî wisa nîşan didin vê yekê jî em jî rexne dikin. Mala te ava be. Tabii cema meriv behsa midyadê bike, meriv behsa zîva neke, meriv behsa telkariyê neke û meriv behsa Suryana jî neke elbet çênabe. Çekekî Murad malum e tu bi hosteyê zîvayî, hosteyê telkariyê Yaw ez cara yekemîn ez tişkî wisa dibînim walla çavê xwe jî min bawer nekir ku ev Ew çante ye belê. Ev çante we bi zîv çêkiriye maşallah bi telkariyê. Ez pêşî pes behsa tarîxa zîv bikim. Tiştî ku me ew kir heya beriya 3000 sal di nava Midyadê de zîv dihate çêkirin. Belê 2000 salê wê li ser baqir sifirê dihate çêkirin û bi hezar salî jî zîv û zêr tê çêkirin. Gelekî di nava dinyayê de ê yekî ye. Ez dibêjim têlkarî zat ji xwe li midyadê tê çêkirin. Ev ê çanteyê li dinyayê tu derî nikarin bi zîv ne bi makînê çêkin û ne bi desta jî. Ev hunera kî ye? Hunera heqeten hunera Suryaniya ye yan? Belê ez vê bêjim Suryanî çêdikirin. Heya beriya sih sal ji bi sih sal vir de jî ê hevalê me yê misilman jî ê hene ku çêdikin. Belê. Ez vê dibêjim hosta ê got tiştê ji hostayê xwe bielime û bi wêna dewam bike ew ne hostaye ji bo me. Her hostayekî ku werê lazim e ji cem xwe jî tiştekî çêkê eserekî çêkê ku navê wî bê Ve hostaya. Tabii. Ev ne gone bê ew ji cem min ne hostaya. Ez en heta niha belkî 50 modelî min bi xwe min destê xwe çêkiriye û tasarima wa jî ê min e. Ez çê dikim. Hostê wisa rehet e meriv çêke. Yani wisa ana li ber min e wisa dirine ve dibêjim herhalde rehet e yani. Yani ez vê bêjim. dem çiqa jê re lazim e kesek bibe hoste yani. Bixwaze tam bielime zaten ji goş piçûkayî dest pê neke. Piştî got mezin bibe got bielime jî destê wî giran çê dibe nikare bi sivik destê destê wî sivik nabe. Belê dielime ew na her kes dikare bielime insanê îrada wî sebra wî nebe vê îşî nikare bike. Gelekî jê re sebir lazim e. Heqeten. Çavê yekî têşênê, pişta yekî jî têşênê. Ema sebir heye. Divê em ho aşiqê vî îşê xwe bê. Em ho ne aşiq bê nikarê bikê. Her derî zîv heye feqet em rih didine zîv. Em li Midyadê zîv bi rih weke ku çawa Ez dibêjim Xwedê Teala rih daye însan ji axê rih berdaye ser, em jî em vê bawer dikin, em rih didine zîvê xwe. Yaw ev rihberdana zîvê jî te behsa rih kir, heqeten her hebeke şeklekê wê, şemaleka wê, sekneka wê heye. Ez bawer im kesên ku di vîna jî hil dibijêrin. Dema osteyekî me jî hebû, osteyekî ku ew ka çê dikir, şikala çê dikir. Osteyekî me hebû, li mehella me hebû. Dema ku çê dikir, Dua dikir. Yekî axtiyar bû. Os kevre van şikalê kevin çê dikir. Digot nizam ew vî vê şikalê ê bive nesîbê kî. Digot îşallah digot vî kesê ku vê şikalê têxe piyê xwe biçe ciyê baş. Ciyê xirab de neçe. Ca duayeka wisa dikir. Ez bawer im her hebek jî çîrokeka hîkayeka wê heye elbet heye. Ez dixwazim hîkaya te jî hîn bibim. Malûm e te ji bavê xwe hîn bûy yan? Na, ez ber destê usta elmî me. Yani bavê te vî saetê nedikir? Na. Bavê min ne vî sinetê dikir ema bavê min got ez dixwazim tu vê sinetê bielimê. Ana berê wextê ez ew 42 atolye li Midyadê hebûn ana yek di do mane. Allah Allah. Bêtir nemane. Ji ber ku ez bawer dikim hostayê me yê berê vê sinetê nedane naskirin di nava dinyayê de. Em miheqeq eva va jî heye. Belê Ez bi xwe min heyata xwe ji bo vî îşî daye. Ez ê înşallah bi qeweta û ê hevalên we û bi yê midyadê jî niha arîkara min dikin. Ez bawer dikim ez ê vê dinyayê bidime naskirin û vî îşî ez nahêlim ku xilas bibe bi heylê Xwedê. Ev jî niha di nava Yüksekokul ya Üniversite Baxliyê Üniversite me ye. Mardin Artuklu Üniversitesi em ê di nava Midyadê çar sala ev niha bölüma zîv vebûye. Ez jî li wir mamosteyê wêr im û ez va dielimênim. Ez gelekî vî îşî heqeten ji bo yî özellikle midûrê me Tarık Demir gelekî emeka wî bûye. Ez gelekî ji vir spas dikim ji wê re û rektorê me Ahmet Ağarakça jî gelekî önemê didê vî îşî û ez bawer dikim em ê pevre û bi saya we jî ê hûn We bakiriye me em ên bidin naskirin di nava dinyayê hemû de. Hey mala tav. Ev îsal vebû mamoste? Ev çar sal e. Çar sal e vebûye. Na na mekteba çar sal e. Belê. Ev çar sal e ji vebûye. Belê. Çar sal e vebûye. Murad Usta piştegaliya Kekê Hüseyin ji Tarık Hoca re teşekkür kir. Gerçekten Tarık Hoca ez guman dikim hûn hevdû nas dikin. Ji memleketê me Kerboran e. Yani hêla Midyadê hêla Midyadê. İnsan ki gerçekten aktifa. Belê. Mecbure teşekkür kir ji belediya me re jî. Çünkü ilk çalışmê vê işi Xebatê. ji bonî ku bibe mekteba, bibe eğitim û resmî bibe yani diploma wê werê standin, öğrenciyê wê çê bibin, girişima wê nake berî 5 sala wexta ku nû em seçilmiş bûn yera seçimê min û Tarık Xusta, Tarık Hoca me dest pê kir. Belediye Başkanî me Şeyh Mustafa Sura hebikî ya go falan mu goyê çêbê. Cihkî me hebû pêşî malûm e pêşî cihê wê nebû. Cihkî me hebû me çêkiribû min gozê dimeta. Başkan jî kê li iznê bû min bey wî îmze jî kir û min da Tarık Hoca. Tarık Hoca got ev tiştekî got got me bi dizî çêkir. Me pevra alîkarî kir me cih dawa. Dûvre me Murad Usta îkna kir bi zorê me anî me xista Me elmê wir bin bûniya üniversitê û dest pê kir gerçekten jî kê îro sadece em karin saetkê behsa wî wextî bikin tiştekî önem arz etmişti. Yani ji bo nî got ev sinaet ev rihdana got Murad Usta didê zîv got xilas nebê di welatê me de. Yani sadece tu vê tenê bêje di welat welatekî halo dikarê tişî tişî jê re bêje. Ca meraq çawa ye? Meraq çawa ye? Mesela kesên ku anan mesela xwendevan çiqas bêtir e insanê ku ji derve tên vê carê dizanin telkarî û a makînê jev bibijêrin. A berê nizanîbûn. Em patent jî me em lê didin 950 eyar çêdikin. Ê me 950 eyar e di dinyayê de ji xeynî midyadê 950 eyar ê ku bişuxilênîna 925 û 900 eyar e di dinyayê de ê ku tê şuxilandin ê me 950 eyar e. Ez jî gelekî spas dikim ji bo Mehmet Bey. Ez vê ji bêjim û ez ê spaskinik dî jî bidim Kemal Nevrozoğlu berî Cumhurbaşkanî Genel Sekreterê ê. Necdet Sezer bû. Ew jî Midyadî ye, ew vê jî bi ew ê ku xiste binya unîversîte çalışmekî wî jî gelekî kiriye. Ez spas dikim ji wî jî ji Ez gelekî spas dikim ji bo yî Qaymeqamê me yê Midyadê Hüseyin Tekin ev festîvalek Sanat ve Kültür Festîvalî bil zêde telkarî wê ji bo yî bidê naskirin di nava dinyayê de ev ev jî vekiriye senetê Midyadê hemû ne bi bes telkarî hemû ez gelekî spas dikim ji wî bo wîna jî Mala te ava be ez tirsiyam min got belkî tu Dedî edetekî me Kurda heye dema ku meriv silav yekî dike û meriv dibêje û dibêje û dibêje. Min got tu çûyî. Silava ji temaşevanê xwe hemû re jî dibêjin. Ji bo temaşe giho temaşa me dike hemû silav û hurmetê xwe ji wan re dibêjin. Meraqa me meraqa me kekê Hüseyin dîsa ez iştexilîm. Di gêncbûna min de heta emrê min 10 sal 15 sal hebû. Ez dahî şuxulî me tê de. Yani meraka min çê bûye. Di telkariyê de yani. Tabii telkariyê de. Tu jî nîv hosteyê yani. Ya na na tam ne hoste pêşî tu çi dalimê? Pêşî tu qirme dalimê. Têlê got tu bişkênî. Yani guro berkî. Yani nava vir da ev çiçekê got tu dibînê tane tane yeko yeko çê dibin. Yeko yeko. Mamosta te haniye gel xwe te çê çi te çê bikî? Çê ez ê pêşî bêjim. Ka tu xwe hazir tu xwe hazir ke. Zîv bi vî şikilî ji me re tê. Ev çi ye? Ev zîv e. Xam made zîv e. Em dihelînin vêna pêşî hali bi vî şikilî em dixine yanî weke bist. Em dikişênin makînê heya deverkê bi em zirav dikin hêdî hêdî û zirav dibe heta 24 mîkrona. 24 mîkron weke qalinbûna mûyê însanî hema pitir qalintir. Ew îna piçê qalintir e. Ev qalintir e. Hê jî zirav. Zirav dibe. Halo zirav dibe heya bi vî Şiklî zirav. Ew naşkê? No, zîv nerm e. Zîvê xas bê wextê ku tu çêkê te yani qatqî nediyê, qatqî neyxê nav de, zîv naşkê, zîv nerm e. Gelekî jî nerm e, tu çiqa jî çêkê naşkê. Ji ber wê wextê ku zîv tu qatqî bêxê zaten ew hişk dibe û zû dişkê. û xira jî dibe. Mamoste mekan te got pêşî merivan ew ka çê dike? Pêşiya qirma. Pêşiya qirma meriv hîn dibe. Bêje tu tane tane çê dike. Hebû hebû. Destê te wir qasî naske weke ku pêşî Murad Usta got, di zarokbûnê de destê yekî malûm e siviktirîn jî nermtir e zû telimê. Bêje malûm ez zalimîm wextkî zalimîm li cem Yaqûb Usta Xwedê jê razî bê misilava ji wî jî dişênin hostakî sebirlî bû. Heta em xera dikir jî carna deyne dikir. Ev Tane tane işlenmiş dibin kekê Hüseyin nava wê ev heme xam çê dike ti hemikî bi têlê zirav girê didê ti agir didiyê û ti avê didiyê agir didiyê vî şiklî qalbê wê uluşmuş dibê. Malum ez negihame vê qasê ama yanî va qirma ev işlemê vê nava va min çê dikirin ji hostayê xwe re hostayê me Kaynağı daye, av daye, agir daye, oluşturmuş. Mamosta tu dikarî nîşan bidî ji ber ku kamera ji tam destê te nêzîk dibîne evî ciyê ku ku bi te behsa hûrkirinê kir wek bijin lîsanseka bilind yani yüksek lîsansê lazim e ku meriv xwe bigihîne vê yekê. Tabii. Yüksek Yani tu xwe negandî, te xwe negandî. Ez negihamê. Lise orta, lise tikê di üniversiteyê jî. Çi cara ku ez bînim tê bîra me û tê gotin dilê min de. Evna heqeten insan lazim e sebra wî hebe û ê ku Bêjî ez ê tam bielimim lazim e çar sal pênc salê xwe bidî vî îşî. Ku çar pênc salê xwe nedî vî îşî vî îşî naelimê. Ji ji seda yani îro ez bêjim salekê ez ê bêjim ez ê tişta bielimim tê belkî ji seda 20 sihê wê tê bielimê. Tu nikarî bigê seda sad. Zaten seda seda wê nîn. Nîne. Çünkü ez xwe ez bêjim ku ez bikevime sinawê vî îşî ez çêkim ez sed nadime xwe. Çima muheqeq insan sen'et her tişt ku mo tam lê bigerê Xetakê heye wê kêmasîke wê heye ji ber wê lazima her dem nebêjê min bêjê ez ji seda sed hosta me. Mamoste tu dewam bike te ew ka xwe çê bike em ê di nav ewkê de hêdî demê sal destê te binêrin. Osteyekî me dijê li vê derê heye. Tabii ev oste karê vê osteyê jî heqeten zehmet ez bêjim. Oste Nazmî. Kekê Nazmî tabii em behsa zîvê dikin ji ber ku zîv hûr e. Divê meriv zêdetir xwe serê hûr û pûr bike. Divê meriv zêdetir xwe serê hesas bike. Hunera zîvîtiyê jî piçûk dertê. Yanî mesela li ber destê meriva ye, dikeve nava lapê meriva. Lê ostetiya te bi çavê xwe divê meriv serê xwe bilind ke û meriv li esmana binêre. Ji ber ostetiya te ya kevir e. Ca ev behsa em behsa piçe kevir jî bikin, ostetiyê jî bikin. Di nav vê heyama dawî de em bêjin va salek du sal e behs kirin gotin osteya osteyê kevirên yê Midyadê kêm bûne. Osteyê kevira digerin. Kêm bûn. Li vê mesela we de jî ev heye ne wisa ke. Aynî wilo ya ev mesele jî rast e kêm bûn. Hema halê hazir me hostayî me zêde kirin. Belê. Ê neqşa ê ew ki bi öğrenciyê me yî nû me timam em gelek û pê va çûn yani. Xebitin erê ji bo yî neqşê wa ji bo yî ev sinet winda nebê ev kevirê qatorî di timamê dinyayê de ji midyadê ewtir nîna. Te te got navê wê çi ye? Qatorî. Qatolî. Midyadê jî jin qatorî. Taşî. Qatorî. Qatorî. Qatorî taşî di midyadê de xas li midyadê heye. Belê. Başqal tu welata nîna. Di neqaba du sala de rengê xwe xweş dike, sohr dike. Mesela pêşî wisa ye? Pêşî spî ye, sor e, hafîf qarişiq e. Payda got sal ser ve derbas û hemû dikeve rengkî. Desenê wî hemû tu dibê qey tek reng te ew kiriye. Belê. Hostayiya wî zor e. Ama tişkî wilo tu rih diyê de kevira, di çiyê de kevira. Ama got ha te rih dayê de tu ji meyzana wî têr nabê, huzûrê dê yekî. Timamê wênakê yanî kevir yek nebê kevira. Önemli olan ku yek önemê bidiyê de. Mesela kêkê Nazmî, te dî niha hinek kevir hene zivistanê hênik in, yanî germ in, wisa biçe germ in. Havînê jî mesela hînik û wisa meriv tê rehet dibe. Ev ji van e? Ev eynî ev ev e yanî. A, havînî hînika bikeviyê de weke buzdolabiyê ya. Ama çêla germ e. Eynî wê germê muhafaza dike. Mesela mala te anaha a ku tu li Midyadê dijî ji van kevra ye? Ji van kevra ye. A. Çawa mesela ji bo sihetê û tenduristiyê çawa? Zehf xweş e. Yanî hem havîna hînik e hem çêla germ e. Ev desenê ku hûn serê çê dikin? Mesela li pişt te jî mesela ew keke li vê derê hevalê me jî didin. Em kevir kevir. Desenê xas desenên yên wê wê derkêne û çê dikin li ser kevira? Ê wir ê xasê wir jî hene û ê go em me pêşî ketine em çê dikin. Ew degîş dibe li gorî. Zêdetir çi desenê kevin hene? Mesela em bêjin tirî ne yan? Tirî heye, lale heye. Lale heye. Gunêş heye. Yani şeklê tavê. Ondan sonra gelek çeşîtê wê hene. Belê. Tawus qûşî heye. Ondan sonra camî heye. Yani ev timam şekil degîş dibin. Li gorî şablona, li gorî devera kemerê me hene, li gorî wanakê em neqşê wanakê lale ne, ondan sonra burma ne. Kekê Nazmî ez ê tiştek Hege Hüseyin bi vê ev vê neqiş dibê bi vî devî. Kekê Nazmî. Ev navê vî taxtûqa ya, ev jî murcê me ya. Kekê Nazmî niha mesela di ekser ekranê jî heye xanim ez dibînim ku li qursa zêdetir in. Erê. Te dî min ê asla ji kekê Murat re jî vê nav gotina Usta Murat re. Yanî vî karê te dî mesela xanim hesas in yani nazik in. Tiştên wisa naziktirî Layîqê aslında xaniman e lê ez dibînim ku deh zilam vî karê girtine. Yani xanim di vî ewkê de li paş in yan yan û nahêlin xanim bikeve vî karê. Berê nebûn. Ana nû destpêkirine hê nebûne hostan. Ez bawer dikim piştî çend sala ew ê bên wê bêrewa me bistînin wê berdewama ew bikin. Yani Ez bawer dikim. Yani evîna di karê hem ê zîv de hem jî ê kevir de ne wisa? Aynî ê kevir de jî. Yani zîrek in ne wisa xanim yani. Destê wan ji sivik e ez bawerim. Û baxlê îşê xwe ne. Saet xweş. Pîrekê me wilo ne. Mala te ava. Birakêm Xalis jî li vê derê. Tabî Xalis jî rojnamevanek e, rojnamegerek e. Nav zikak û kolana bi em bêjin boz boz digerî tê Xalis. Bi çavê te midyat çawa ye? Ji ber ku tu jî lawkekê li wê derkê. Em di serî de bêjin Xalis jî elzeb e ha. Yani Xalis je dîtina te çawa ye midyat bi çavê rojnamevanekî Tu çawa dibînî midyadê? Belê, bi rastî weke ku tê zanîn rojnamegerî yanî weke hunereke zehmet e zor e. Yek bi zorê bi kar tîne lê belê li midyadê vî îşî yek bi kêf dike. Tu çê deverekê hevalekî te yê Suryanî li liqayê te tê xebera wî nûça wî dinivîsê. Çê deverekî dî yekî Misliman tu dibînê tu nûça wî dinivîsê. Çê yekî dî seyîd derdikevin. Çêyekî dî êzî derdikevin. Yanî ji ber wê wexta ku yek karê xwe têne ceh bêhtir kêfayekî tê. Ê em digerihin li gundê Midyadê, li navçawê, li. Ê dîrokê wê weke bê avayê wê, dêrê wê, mizgeftê wê em digerin, bêhtir karê me xweş dibe. Yani wek bi tilvî karê li Stenbolê an li paytext bike li Enqera bike piçikê te zehmetiyê bên lê wexta got li Midyadê dike bêhtir kêfeyekî dibe ki ji nûça jî hûn dibînin. Her nûçekê wexta ku em çin em dinivîsin weke ku ji nûka em hatine dinyayê. Yani wil qasî kêfa me ji nûçeyê me re tê xweda ku em nivîsin. Ji ber wilo jî em dêya me ka çima nûçeyê me derkevin an dernakevin. Ji bêjî em bi rastî em ser sekinin. Tişkî dî jî heye Wexta ku yek difikirê ev avayî an zîv an hunerê dî li heremê wexta ku hene yek dimêzênê însan ji temamê dinyayê tên ku vanekê bibînin. Lê belê wexta ku em li wir bin em qîmetê va tişta nizanin min ev kêmayî keme ye. Ji ber wilo em spas dikin ji bona TRT Kurdî û ji bona bernama we ji bona ku we ev pêşkêşî ev firsat da hem hevalê me û hem midyadê. Nihakî hemû tê danasîn û ji bona midyadê ji we behwer dikim wê ji pêşoroja wê de wê gelk turîst ji ber ku vê temaşe bikin wê dîsê ên. Midyad zehf xweş e yanî di wî awayî ve. Xalis te bahs kir te got turîst ji derveyê derveyê welêt têne tên midyadê ê me jî Em çavê xwe digirin gotineke pêşiyeke te bîra min dibêjim mesela giyaya hewşê te'l e. Ca ez bawerim tam di vir de derbas dibe vê yekê yanî ev dewlemendiyeke ku em behsa pir çandî û pir olî dikin em ber me ye em naçin nabînin welatên xerîb ê xerîbistanê tên û digerin û vê kêfxweşiyê vê dewlemendiyê vê zengîniyê vê xweşbîniyê bi çavê serê xwe dibînin kesekî ku îmkan û derfeta wî aniha hebe Bira yekser here Midyadê serîkî li wan de re bixe, ti nebêjî bira fersendekî çêbike. Deka kerem ke. Her tişt şiklê wî gulê hene Midyad weke baxçekî her reng û gulê wê hene. Ez bawer dikim çiqat herê bigerê aciz nabe. Şikl û rengê wê ferqlî hene. Ji ber wê ez dixwazim insan hemû her werin Midyadê bibînin. Cihê xwe de bibînin. Kêkê Murad ez ê tişekî car ji te bipirsim. Kerem ke. Ti osteyê telkariyê yê zîvê. Belê. Bi çavê te dîtina te dîmeneke berhemek ya jî em bêjin xêniyek ya jî em bêjin kenîseyek, derek li Midyadê hêjayê ostetiyê sinetê ye divê meriv wê derê vîne ku derê ew li Midyadê derek heye nizanim. Gelek jî hene ne yek tenê. Mesela mînak. Mînak Dêr Emer heye Mor Gabriel. Mor Gabriel. Mor Gabriel heye. Di camiya Cewad Paşayê Midyadê heye. Îro xanîn hene bawer ket herê Beyaz Saraya Amerîka jî newrê. Allah Allah. Ya, ya özellikle di Midyadê de go em dilxwaz dikin pêşî jî em te davet dikin û hevalê te te de davet dikin bibine mêhvan em we bigerên em bi xwe we bigerênin. Kêfa min tê jî ku özellikle mêhvan ne wilo tên ez bi xwe we wa digerînim. Ji Dêr Emerê pêştir ji 0 22 yani 22 dest pê kiriya Dêra me Haxê mesela em Haxê Haxê Meryem Ana Kilîsesî mesela deh jî kêm ser ştexilîn Meryem Ana wexta ku ji Qudsê tê derbasî İzmîrê dibe li wir disekinê wî zemanî hê filehtî çê nebûya nû dest pê kiriya Suryanîtî çênebûya li wir dimênê li wê dê pûtperest yanî evê ku tapmîşî rojê dibin. Wela ew welat berê wilo bû. Ê got bê Şêx Şems Yani Îzîdî yanî. Yani Îzîdî a ama hema yani ew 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 qewîm ji wir dest pê dike. Xuda got hatî dibê midyat ne midyat tenê ya. Îro Wek ku te gotî ji İsviçre mesela berî du roj sê roja mêvanê me hebûn grûbek hebû. Metropolîtê wir mezinê filhê İsviçre ew bi xwe hatibû. Ekîb xwe re anîbû, grûb xwe re anîbû hatibû Benjamin. Gerçekten jî kê ev heye seh salî çûya, hê zarok çûya, ew dahî hat li memleketê xwe heyran ma. Yani ku çima vî qasî ez nehatima. Em sê çar roja pevre man dostekî hazira zêde nake. Benjamin Xwedê jê re dibêje vir jî kêm silavê xwe jê re dişîn heta İsviçre. Em pevre man ew dahî heyran maye metropolîtekî ku ji wî welatî heyran maye ji xeynî Midyadê Hesenkîf heye. Yani Hesenkîf jî berê baliyê Midyadê bû malûme îl ku bû Batman vêca baliyê Batmanê ya hemen Midyadê ve zaten. Yani got ti di Tirkî de yaşamış bi emrekî bikê divê tu wî emrê xwe de muheqeq werê Hesenkêf bibînî. Çünkü Hesenkêf binê wê avê demênê. Û ew wê bê xeyal ji geçmişa me re wê bê xeyalek, wê ê gotinek. Saet xweş. Hêjêm tabî bi çavê we dema ku meriv behsa Midyadê dike, bi çavê kesekî ku Midyadî be, hinek tişta dibîne. Ca kesekî ku li derveyê Midyadê bibe, ka ew Midyadê çawa dibîne? Me jî vê meraq kir, me ji gel pirsî. Me got ka gelo kesên ku li derveyê Midyadê ne, ka dizanin Midyad bi girêdayê kîja bajarê me yê pêşî pirsa me ev e. Ya du me got Midyad bi çiyê xwe nav û deng e? Bê ka gelê herêmê di derheqê Midyadê de çi gotine? Bi çavê xerîba em Midyadê nas bikin, di roja mêrvê derê behsa tiştên taybet bikin di derheqê Midyadê de. Midyat girêdayê kîj bajarê ye? Çi û navdar e? Çi û meşhûr e? Midyat li girêdayê Mêrdînê ye. Ahî wan yê kevn yê tarîhî gelê meşhûr e. Midyat girêdayê Mêrdîn e. Tarîhî eserlê wê navdar in. Camiyê wê, xaniyê wê. Midyat girêdayê Mêrdîn e. Xaniyê wê yê kevn, cihê tarîhî gelê zaf in, gelê xweş in. Midyat girêdayê Mardînê ye. Tarîhî eserê wê, malê wê. Yanî erdek qedîm e. Midyat bi tiriyê xwe yê mezrone, bi dimsa xwe, bi pelûla xwe. Mêrdîna rengîn. Bi dimsa xwe, bi bastîqa xwe, bi helîla xwe, bi kizwanê xwe, bi kevir û neqşê kevira de tarîha xwe meşhûr e. Midyat bi Mêrdîn, bajarê me yê Mêrdînê bi girêdayî ye. Bi kultura xwe navdar e, bi bajarkî qedîm kevn navdar e, bi eserê xwe yî bajarvanî navdar e. Em ji Midyatê kêfxweş in. Midyat bajarê me jî li derve naskirin dide. Bi li ser navê tarîhî eserê berê li bajarkî kevn e. Li ser navê bi karkire, karkirê wê çî kir? Midyat Mardînê bi girêdayî. Walla ez nizanim. Ez nizanim walla. Em çaye ana zû de neçûme îsa pê şeş sal heft sal neçûme. Midyat bi Mêrdînê ve girêdayî. Malê wê kevn hene. Di cîkî kevnar e, pir kevnar e yanî. Midyat bi Mêrdînê ve girêdayî ye. Şeraba xwe bi tiştê bi deverê kevn. Baxlê Mêrdînê. Midyat petêxê wê, tiriyê wê ew meşhûr e. Midyat Mêrdînê bajar qeza me ya Mêrdînê ye. Wala Midyat got te got Midyat tirhê Midyatê tê bîra insana. Tirhê wê û petîxê wê û ecûrê wê meşhûr in. Midyat girêdana bajarê Mêrdînê be. Serê ewil de bi mozaîka xwe yê dîn û kultur û seqafiyê de meşhûr e. Heqeten însanê me yê mesîhî li wir in. Ya di doa Midyat bi zîv ve meşhûr e. Midyat bi hewa xwe yê ciyê bilind ve meşhûr e. Tiriyê Mezrone heta dora Kercosê jî meşhûr e. Midyat baxliyê Merdînê ye. Gumîşê xwe meşhûr e. Midyat baxliyê Mêrdînê ye. Petêxê xwe meşhûr e. Petêxê xwe. Midyat baxliyê Mêrdînê ye. Petêxê xwe meşhûr e. Tariyê xwe meşhûr e. Midyat baxliyê Mêrdînê ye. Petîxê xwe, kevirê xwe, zîvê xwe meşhûr e. Midyat baxliyê Mêrdînê ye. Petîxê xwe meşhûr e. Midyatê girêdanê welatê me yê Mêrdînê ye. Bi kevira va xanîwanî ku bi kevira Hatine lê kirin bi wana zaf meşhûr in. Midyadê girêdayî Mardînê ye. Pir kevn e. Tarîha wê meşhûr e. Kebrê Midyadê meşhûr e. Midyadê balê Mardînê ye. Tiriyê wê meşhûn e. Petîxê wê meşhûn e Midyadê. Midyat baxliyê Mardînê ye. Gümüş işlemeciliyê wê zaf meşhûr e. Dengê ezan û çanê nav hev de ye. Dînî hoşgörî zehf e wê dê. Însanê wê. Saygılı ne ji hev re û cihek xweş e, memleketek xweş e Midyat. Baxlî Mêrdînê ye, dimsa wê meşhûr e, mewîjê wê meşhûr e, leblebiyê wê meşhûr e. Midyat baxliyê Mardînê ye. Basîqa we, qawinê Midyatê, tirhê Mardînê meşhûr e. Midyat baxliyê Mardînê ye, tiriyê wê meşhûr e. Qawinê wê meşhûr in, dimsayê meşhûr e. A însanê wê çeşîd her çeşîd însan tê de hene. Midyat balê Mardînî ya, cûrê wê meşhûr in, petîxê wê, tirhê wê, dimsa wê. Farqlî dîn jî min li wê de hene, mesela Suryanî li wê de hene, Deyrul Umûra li wê derê ya turîstîk olarak. Û qetikê wî meşhûr in, wî de bastîqê wî ji dimsê çêdibe. Midyat li bajarê Mêrdîn dimîne. Gümüşê xwe navdar e. Bi nandaniya xwe, bi comerdiya xwe, bi tarîhiya xwe navdar e. Midyat Baxliyê bajarê me Mêrdînê ye. Kevirê xwe, malê xwe, bi tariya xwe. Midyat Baxliyê bajarê me Mardînê ye. Ez çûm geriyam gelek cikî xweş e. Bi malê xwe, bi kevirê xwe meşhûr e. Bajarê me yê Mardînê ye, bajarekî xweş e. Bi kevirê xwe, bi tariyê xwe navdar e. Midyat bajarê me yê Mardînê, ê Baxliyê wir e, qeza wir e. Bajarek şûnek pir xweş e. Şûnek pir cûmer e. Ez çûme min wira dîye jî. Belê temaşevanên hêja ca di vê beşê de malum e me ji gel pirsî petê xwin û tirîne û xwarin û vexwarine hinek behsa yani gelek kes behsa zîvê kirin. Tabi zîv heqeten muhîm e telkarî muhîm û girîng e li midyada me ye telkarî te eslê eslê wê jî ji midyadê ye kesekî ku biçe telkarî bistîne jî divê here li ciyê wê bistîne Dema ku çû telkarî stand ew ê berê xwe bide dêra Mor Gabriel, ew ê berê xwe bide deverên dîrokî, tabi ew ê berê xwe bide birçî jî ve. Ku gelek kes mesaj şandine, me nav veterê de me hinek mesaja xwande, ku gelek kes niha dibêje em herin Midyadê em ê çi bivexwin wê de tiştekî ku em bixwin îllekî divê em bixwin çi ew? Li cem me mesela li Midyadê dibe Haşim û Haştama wê, mesela Haştameke zehf ünlü ya. Ji bajarê dûr ji Ewropa dahî têne xwarina wê. Belê. Kutilkê me, kutilkê me yerlî di restoranta geleka de ew pêşketîna. Kaburga dolması yani kaburga dolması ya Beçule ya Mêrdînê ya Diyarbekirê heye ya Midyadê jî kê ünlü ya. Ya me jî özellikle êgo em mêvandariya me merive ji me pirsiya yani pêşî jî kê Yê özellikle me Midyadê misafirperwertî ye. Yani em nehewce em bêjin dinya jî vê zanê teşt yê me muheqeq em wa dawet dikin. Ego teşt yê me em xwe me geliştirmiş kiriye vêca malum wek bê çil hostayê me ev zîv geliştirmiş kirina. Ê me kevira ev kevir özellikê wê gelişmiş bûne zêde bû kirina me jî kê mêvandariya xwe zêde kiriya Teştiyê me yê. Hêje min vê teştiyê me yê, vê xwarina teştê. Miheqeq. Li restoranta heye? Li restoranta heya. Yan li malê tenê heye? Li ê me özellikle wexta ku mêvanê me genelikle tên em teştiyê me yê ji wa re îkram dikin û mêvanê me bi wê teştiyê me yê jî kê me nas dikin. Malûm e di vê arayê de jî kê Kekê Hiseyîn festîvalke me heya nîzîk Ekîmê. Belê. Duwazdehê wê, sêzdehê wê, çardehê wê em we jî û mêvanê Ewropa jî, Midyadê Stenbolê jî, Îzmîrê jî bi araceliga TRT Kurdî em dawet dikin. Em dixwazin werin bibînin. Çünkü gelek mêvanê me sual newlo jî kirina. Ma em karin werin bigirin. Tabii ki kêdîkayê te jî min behs kir. Meznê Filhê Ewropa li Îsweçê Benjamin piştî seh salî 25 sala vegeraya hatiye mêvanî midyada xwe geraya ji rexê güvenlikê ve sonsuz rehetî heya ji rexê gerê ve sonsuz rehetî esnafê me jî di vê qoniyê de duyarlîna mêvankî gotê wir ew bi xwe sahîb çıkmış dibin mesela gelek mêvan gotên cih di otêla de nebe em bi xwe wa Mêvan dikin, em wa bi cih dikin, cem me dimînin. Ji ber vê yeka anakê vê aracılıqê jî em sunmiş dikin me sabûna me, kevirê me, zîvê me. Ev sabûna kizwanê, sabûna kizwanê. Ez bawerim sabûneke heqeten hêja ye, sabûneke heqeten hêja ye ku meriv here wê derê bikire. Li vê derê Sê qalib jî hene. Belê. Ev ji kizwanê çêdibe. Belê. Sabûna kizwanê jî ji bo por neweşandinê em bêjin. Yani ji bo por baş e, ji bo kepekê baş e. Ji bonî laş jî zehf qenc e. Ji bonî laş jî kê. Yani gelek mesela niha li rexê batiyê rexê nav Tirka krêma xwe din ama ev krême jî yani ji bonî vücud jî krêma. Hêje min tabii xutê ku xwarin be eleqeya gel jî zêdetir dikişîne. Belê bastîq, bastîqa midyadê. Xutê ku min û Xalis me bi hevdu re xeber da, Xalis te got hê dem ne dema okê benî ye Me çêkir. Me got divê were, divê were jî kekê Hesên re. Ey mala wa va be dest xweş. Li vê derê. Û jê re dibêjin çê vêna? Ev bastîqa. Bastêq. Ev bastîqa ser cila, ser cilê tu vala dikê, tenik dikê. Yani dibê weke pelê çixarê. Meşrûr ev çi ye gidî? Ji tirhê mezrûna çê Ev jî dibê. Bise bise mikişan mikişan. Dibêjine vê jî dibê benî. Sucuk yani cevizli sucuk benî ya. Ev tek qat ji gwîza û ji ava dimsê şîrîn çê dibe. Ev dema wê ye niha? Dema wê niha tam kîm kîma wê ye. Belê belê mala. Bes ustatiya me ne bi vazî va bi kevira ê midyadê ez bawer dikim ê midyadê eva şêr jî hemû dizanin bikin ez bi xwe va çê dikim ê mala xwe ji bo xwe ez va çê dikim. Tu çê dikî? Belê ez çê dikim. Maşallah. Herkes kî ji mala xwe re Ez mala xwe re hemû ev ustatiya me ne bi yanî bi devr cihkî tenê ye. Ey maşallah. Keke Murat tabi gelek kesên li derveyî welat li Ewropayê li me temaşe dikin mesajê şandine em silavê xwe ji vê derê ji wan re bişînin. Evî karê ew kê da te dest bi tiştekî jî kiribû heta çi astê nizanim ew. Belê her tiştî nikarim li vir çêkim ana qeynaq falan em nikarin tüp falan me nekariye bi xwe re em bênin diyarê. Ji ber wê çend tiştin em çê dikin ê ez ê bêjim çerçeva wan e evna piştî ku tên çêkirin têne tewandin. Tê wê bikî çê, tê wê bikî qolye. Mesela ez ê vê bi guhar çê dibe, gustîk çê dibe, qolye çê dibe. Ji va tişta vêce tabî berhev yanî ne bi yek ji vana mesela ez kemer ev kemera me jî piçkî çiçekê vê mestir in. Mesela bi yê ev her her ev kemer nêzîka 680 parçe başka başka em tê çêkirin. Kêkê min ez dixwazim ez vê jî hîn bibim. Mesela kesekî ku vana dide ber xwe li midyadê. Belê. Di dawete da nîşan didin? Mesela xanim? Belê, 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 daweta da. Mesela ama ew ke yani, adet e yani. Daweta li derna herê toplantî ke bê, tiştin hebin, berevî ke bê, civanî ke bê, didin pîrekê me. Va tişta hejê dikin. Mesela ez çi zanim berê qelen hebû, digotin gerka nizanim kembera zîv be, tiştê wisa hebû. Belê, belê, hebû. Maye ew? Ne weke berê ama Di nava Suryana da heye, di nava Suryana da? Di nava me Suryaniya da yani qelan zaten nîne. Nîne ji xwe yani. Nîne û qelan nîne. Yani illa dibêje divê hunereka te sinetekî lawkê me hebe ya jî. Tabii ego insanê ego herê bixwazê divê sinetekî destê wî de hebe yani bi sinet nebe bê na kolay kolay keç nadin. Çê nabe yani. Yani. Saet xweş. Ya te xweş. Te dewam bike ji. Ez ji bê xwarina Suryaniya dobo dibêjinê ev jî ji rehnê Kahran çê dibe ew jî tiştekî gelkî değişik e xweş e. Ê ku bixwaze ev bêhemal di sê loqanteyê me çê dibin dobo çê dibin. Dobo jî. Dobo. Dobo dibêjin. Xwarina Süryaniye. Süryaniye xwarina Süryaniye. Ez bêjî tavsiye dikim. Tavsiye dikim ê gotin ber bi ceribên vê jî. Tabii dema ku mer bahsa Süryana dike wek bêjin qewmekî gelekî heqeten qedîm e yan bêjin û kêm jî mane em bêjin. Li wê derê mesela şerab jî, şeraba Süryaniyan jî heqeten nav deng e. Kesê ku li Ewropayê ne meraq bikin li wê derê ez bawerim li wê derê tenê tê firotanê. Belê. Daha ez bawerim îhracayê wan jî hate. Fabrîkasyon şêwê her kes jî li wê dê di mala de jî çê dike. Yani ji destê xwe çê dike. Ji Babîlê ji wextê Babîlê hatiye tirhê Midyadê jî li her deverî peyde nabe. Ew hewa wê, îklîma wê Li gilkî dora wê nakê peyde nabe. Yanî ew tireh bi wê hewayê çêdibe. Kitab ji bo tarîxa Suryanî ez dikarim biştexlim. Em ji eslê em normal ji Asuryan e. Em Asur ji Asuryan em eslê me Babîl Aram hatiye yerleşmişê. Vê dê bûye bira ne ew Asur birayê hev in. Em ji wir piştî me Mesîhtî qebûl kiriye. Ji piştî wê re ji Suryanî, yani, Suryanî olarak de nav de giş kiriye. Yani gelekî qedîm e. Qedîm e. 5500 salê wa heye. Saet xweş. Kekê Nazim ez gotinekê bidim te jî malûm e meri bahsa kevra dike min vê gotinê vê pirsê min kekê Hoste Murat re jî ez bêjim mamoste Murat ez gelek huner maşallah destê te de hene. Kîja devera ku meriv hêjayê dîtinê meriv hera çavê xwe lê bigerîne Tu kur dibînî mesela hêjayê sinetê ye. Sûka Midyadê got ketî bajarê kevin qom pîla dîtina wî nake gelek xweş e. Belê. Ê kevinê wî û ê nwê wî jî wilqasî xweş e. Ji nava sûkê heta bi timamê bajarê kevin got geray heme dîtina wî nake zehf delala xweş e. Tu çavê xwe jê nabirê. Hingî wilqa nexşê wî û Ew ka wînakê hizûrê dêkî xweş e, geran navî pir xweş e. Dilkûrê meyzênê farqlî tişkî dibînê. Wil qasî kevir. Tişkî xweş û delal şanî te didê. Belê. Yanî timamê Midyadê jî aynî hikûmet qunaxî deriyê wê nake. Ondan sonra Dêr Emer. Dêra Emer. Dêra Haxê. Dêra Haxê. Ez ez xwazim vê jî vim. Kekê kekê camî te got kîje camiye? Cevat Paşa. Cevat Paşa. Kekê Nazimî niha tabî dema ku meriv behsa derekî dike ku ew bajar jî her der nav û deng be meriv jî wisa disekine me jî behsa ku derê bikim nizanim ya her der heye her diya de. Zikakê we piçûçikê zikakê piçûk hene mesela te dî ji bo çûndina hatine te dî. Xanê kevin hene. Xanê kevin hene piçûçikin. Belê ew jî yanî tiştekî heqeten tariye eser. Saet xweş. Cihê bazirganiyê jî bû yani. Xalis te got cihê bazirganiyê tabii cihê çûndin û hatinê malûme ew der bi çavê kesekî ku xerîb meriv bivîne heqeten xweş e. Te di nav axaftinê te digot ez ê behsa tiştekî bikim tişkî xweş bû. Bi rastî em ê ji vexwarin û xwarin dest pê kin. Hemû te'mê Midyadê ji tirhê mezrone çêdibin. Dims jî bê û şerab jî bê. Benî jî bê û helîl jî bê. Ev hemû gone mezrone bin çênabe. Mewî jî bê. Yani tabî te'mayê xweştir e. Ya ku min digot ez ê axaftinê de behsa wê kim, ew jî çiqas însan yanî mirov çiqas çûbine Ewropa ew jiyana wir te'ma wê standibin jî dîsa ew wa têr nake. Ne dilê wa têr dike ne çavê wa têr dike. Dîsa divegerine welatê xwe û xaniyê xwe ava dikin. Îro gun hake til Midyadê li gunda hemû ka bigerê, avayê nû dîsa ji kevirê qatorê tên avakirin. Ew çima? Ji ber ku hem hesreta welat dilê wa de heye û hem jî ev di nav wa kevira de wê jiyanê li wir nabînin. Tên divegerine welatê xwe û li gundê xwe xaniyê xwe ava dikin. Xaniyê wa jî wek ku bê ê heremî û ê modern Dixine nav hevde weke bê wîllaya ava dikin. Wê jî di jiyana xwe lûr derbas dikin û gund nemeyê ji nûka ku Suryanî çûbûne Ewropa hatin dîsa ava kirin hena. Weka Elbeyendî, Kefro, weka ji te re bêjim Enhil yanî Yemişlî, gund gund newilo hena. Ev ji nûka dîsa hatine ava kirin û hemû xanî jî yanî goyek lû em mêzin bê ji venege dernekevî. Saet xweş. Mala we ava be. Kekê Husên, Kekê Xalid Silo got li gundê me mehellê me yanî ertek ji gundîtiyê me derketine bûne mehelle texrîben 78 mehellê me çêbûne li her gundî ev avayî çêbûne û vegerandin li kevir heye. Mesela ê me ez şexsen niha di betonarme xanî de me ema xewa ku el wir dirazim 10 saeta ez ji xewê têr nabim ema ofîsa me heye cihê me heye qonak Li Midyadê bi kevira çêdibe. Yanî emîn be got ez saetkê li wir dirazim, cana çim got sadece li wir razim, ji bêhna wî kevirî tu têr nabî. Saet xweş. Got razê. Di vê arayê de em gelekî spas dikin ji TRT Kurdî, ji we tev de, ji va hevala ku vê saetê em tev de. Ez silavê Belediye Başkaniyê xwe Şêxmûs Nasiroglû jî kê min ji we re anîbûn. Em jê jî teşekkür dikin, em gelek spas dikin. Ev texrîben 5 döneme Belediye Başkaniyê me Midyadê ye. Kurda zamanekî hatiye nav rexê Ereba li wir mezin bûye. A li wê dê li wê dê mezin bûye. 5 döneme belediye. Özellikle ew li ser va tiştê kevn özellikle disekinê bi xwe diçê serê tehqîq dike û mücadele wî nake ji bo nîvê nake pir zêde ye em dixwazin Em vê jî kê îletmiş. Saeta te xweş. Mala we ava be. Xwedê ji we razî be. Gelek gelek spas. Dest dest xweşiya we dikim. Ser sirê min ser Ser sera ser çava re hatin. Mala te ava be. Gotineka me Kurda heye ez bawerim wey mala te ava be. Gotineka me Kurda heye dibêje dîtin û gotin nabe yek. Min tiştê ku ji vê gotinê van axaftinê me fehm kir ku divê meriv here serî li Midyadê bixe. Meriv çavê serê xwe li wê derê bivîne. Û ser çavê ser serê min hatin Mehmet Taş yan jî em bêjin Mekan Taş. Alîkarê şaredarê Midyadê, Murat Aslan akademisyen hosteyê telkarî û zîvê. Nazmî Kavak hosteyê keviran, hosteyê nexşkirina em bêjin keviran. Ser çava ser sera Mihemed Xalisî ji rojnamegar û ser çavê ser serê min hatin. Dest xweşiya we dikim mala we ava be. Gelek spas ji we tev dera. Ser çava ser sera. Temaşevan hêja Em hatin dawiya bernama xwe heft sibê heman saetê de me li gel hevdû bin. Wek bêjin gotineka dawî bêje çi? Îro sibê vê heftiyê yan jî 12 û 13 cotmehê Ekîmê de kerem kir. Herin midyadê midyad li benda we. Xatirê we.